بری تماشاوانین هێژا لە ئەنقەرەیە ji aliyê Enstitûya Lêkolîna Ramanên beşên îlmî ve bi bonêya salvegera mirina feylesof Karl Popper civînek hatı darxistin. Ji 18 welatan akademisyen û şopgerên felsefeya Karl Popper beşdarî civînê bûn. Feylezofê zanist, agahî û siyasetê Karl Popper. Di 21 salvegera mirina feylezof Karl Popper de li Enqereyê ji aliyê Enstitûya Lêkolîna Binesaziya Ramanên beşên ilmê ve civîna ilmî Karl Popper û guherîna navnetewî hat lidarxistin. Ji 18 welatan xwendekar û şopgerên felsefeya Karl Popper beşdarî çalakiyê bûn. Serokê Enstitûyê Profesor Dr. Halil Rahman Açar diyar kir ku sed sala ku em tê de Karl Popper gelek Kur'an bin pêkirine û felsefeyê de ciyeke taybet kirtiye. Paradigmaları alt üst eden yaklaşımlar, tezler ileri sürmüştür. Di civînê de xwendekarên Karl Popper, Dr. Profesor Jeremy Shamur, Profesor Dr. Joseph Agassi, Dr. Profesor Mark Amadeus Naturnu û gelek akademisyen cî kirtin. Asîstanê Karl Popper, Dr. Profesor Mark Amadeus Naturnu diyar kir ku teoriyên wî ji bo pêşketina zanistê ciyekî taybet kirtine. Aqilê ku dê mirov azad bike aqilê rexneyî ye. Dibe ku em şabin û şaştiyan bikin. Tu kes xwe bi xwe nexwediye rastiyê ye. Ger em bibin yek em dikarin bibin xwediye rastiyê. Ji bo em bigihêjin rastiyê divê em bi hev re bixebitin. Bi saya aqilê rexneyî him em ê bibin însan û him jî cîhaneke baştir wê bêava kirin. Ji zanîngeha neteweyî ya Avustralyayê Dr. Profesor Jeremy Shamur got felsefeya Popper li ser azadiya aqil e. To get people coming from different Digel fikir, ol, netewe û ramanên cuda jî divê em rêzê ji hevdûre bigirin. Popler her tim ev peyam dida ku gel rêzê ji ramanên hevdûre bigire. Heke em ji ramanên hev re rêzê bigirin em ê bibin dost û heval. Konferansa katılan bilim adamları. Akademisyen Dr. Profesor Alpaslan Gençkot kar ji bo navbera çand û civakê de aşîtî û diyalog pêkwere gelek piştgirî daye. Akademisyen Dr. Profesor Bilal Sambur destnîşan kir Karl Popper demeke zor û zehmet te jiyayê lê hertim li ser çareserkirina bi hev re ya pirsgirêkan disekinî. Li ser navê bilîmê hinek hat xwest hukm bike ser însaniyetê wî va tehlîkadî wî dixwest însaniyet ne di nava zilmê û baskiyê û zar û zoxtî de bel ser navê dîn, ser navê îdeolojî, li ser navê bilîmê. Piştî civînê kesên ku beşdarî civînê bûn pirsê xweş panelîstan kirin.